Komîta Rêveberiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî civîna xwe ya xwezayî li dar xistin û rewşa xwe ya rêxistinî çandî şerove kirin. Karên xwe yên borî nirixandin, projeyê paşerojê guftûgo kirin û hin pejirandin û planên cêbicêkirina wan destnîşan kirin. Yekîtiya Nivîskarî Kurdistana Sûrî em hîn berdewam di karê xwe de. Di çalakiya dem berdewam in, çalakî her heftane çêdibe. Em wek serokata Yekîtiyê em li her hevçavê xwe geriyane vê biryara heya îdarî bû. Ji bo ne konger me wê tecîl kir tehîsiyê bi ser ketî bi ser muedî konger ketî ew jî girêdayê bi rewşa Sûrî giştî tevdî de û bi rewşa Rojava de rewşa siyasî de kongerê me ji vî girêdayî me dît enu heya wext bêtir zelal bibe bêtir aramî çê bibe em ê karibin em karibin kongerê xwe bi şeklekî baş û xweş û mexrecatî hîn bêtir bi gavnî mestir em karibin vî kongerê bidar. Hêjayî gotin heye ku Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî 10 pirtûk di xola borî de çap kirin. Komîta çapê got em niha dest çapkirina 10 berhemên din dikin. Berê beryaran ba Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê bû em berhemên endamê xwe û ji bilî endamên xwe jî ew berhemên hêjayê û hêjayê pê pirtûkara Kurdî zengîn bibe em çap bikin. Weke ku hûn dizanin jî beriya şeş hêvana 10 pirtûk çap kiribûn û me ahenga hemzekirina wan jî li dar xistibû li Qamişlo hin bajarokên jî. Ana îro dîsê me ew beryara xwe nû kir û carî em ê dest bi çapê bikin çapa berhemên endamê xwe û a nivîskarên din jî hebe ew berhemên hêja ku hêjayên çapkirinê çi bi zimanê Kurdî be çi bi zimanê Erebî be. Yekîtiya Nivîskara zêdetir ji rewşa çandî helwesta navbînkariyê di navbera hêzên siyasî de dike û destpêşxerîk pêşkêş kiriye û gavên baş avêtine. Destpêşxeriyê bi rasî me gavên baş avêtan hene hinek encamê erênî jî ji layê her du encûmena ve. Belkî hinkî dîtinê wanan ji darbûtê de hebe lê hêviya me pir kurtar karbû tiştekî bikim ana pêşa rojê nêzik de jî hinek hevdîtinê me buhar hene per agiyana û em hêvîne em karibin yanî gavne dî bavêjin gavne ser praktîkî ku em karibin evê qeşadina ve de bişkênin ji bo wî berjewendiyê gelê Kurd tevayî em bêjin yanî û wek Yekîtiya Nivîskara em ê bi rastî jî di ber vê armancê de bêra wastan kar bikin û wek mijor got hêvî jî xurt. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî dezgehekî çandî serbixwe ye. Pêtepêdanê bi rewşa çandî dike piştevaniya nivîskara gorkarîna xwe dike. Nivîskar dimîne hişê civaka xwe, nasîna dîroka xwe, zelalkiriyê ayîndeyê xwe, xetîra ronahiya paşeroja milletê xwe. Ji Qamişlo, Ehmed Sofî, Ark.